Nexweşiya şekirê ku êk ji nexweşiyên dûmdirêj dihête niyasîn û di roja cîhaniya vê nexweşiyê de jî tûşbû dixwazin zêdetir çavdêriya wan bihête kirin. Di demekê de ku li sinûrên qezayên ser bi parêzgeha Duhokê ve nûjdarên taybetmendên vê nexweşiyê nînin û hind aware jî dilgiran in ji nebûna dermanên nexweşiya şekirê di nava kempan de. Hema ez êk bi xwe me, hema ez siya ketî me neşêmê bi sikeriyê. Hema ez bi hebka dermanê sikeriyê ne em tên deyne me. Belê pa hêşta çavdêrî hebî û derman hebin em pitir hez dikin. Ilacê li kampa me nîne, li misteşfê xwe nîne. Vêca alem belengaz danî têne vê dirê, tên ilacê ji vir dibin. Xedemat li vir hene dina me her meh ilacê dina me kam têne vê dirê. Bes vêca xelkî belengaz e ne ne hemû heye hineka imkaniya wan nîne bêne misteşfê û vegerin. Senî kiriye gelek çûn û hatin gelek e. Yekeya nexweşiyên dûmdirêj li Rêveberiya Xweparastina Saxlemiya Duhokê jî naveşêre ku li qezayên ser bi parêzgeha Duhokê ve nûjdarên taybetmend nînin û xuya kir ku ji bo haletên zehmet ew ê li Nexweşxaneya Azadî harîkariya wan bikin. Nebûna dermanan jî li hind kempên awareyan vegerand ji bo nebûna amareka rast û dirist ya tûşbûyên vê nexweşiyê li nava kempan. Meş sifreya dest bigirî me xir nîşa wî kadiriyê day di çawa serederiyê li gel ken û wextî tiştekê gelekê bi zehmet bin şên bo me firê ken bo nexweşxana azadî dê çareseriya wî bikeyn bes dermanên xwe her dê çîte qezayê xwe wergirît. Me divêt evê jî nexweşê me bizanît. Qelewî û nehatnûçûn û xarina nesirûştî ji sedemên peydabûna nexweşiya şekirê ne. Berdewam jî şîretên xweparastinê ji bal nûjdaran ve di vî alî de dihêne kirin. Hindek egerê heyn lazim e em xwe parêzîn jê hiştî qelewiye xwarina nesirûştiye ya kêm fêqî û kêm xudrawat pêdivêtin mirov rojane 5 pişkêt fêqî mirov û xudrawatî mirov bixûtin di rojê de. Di îsal de rêja hebûna tûşbûyên nexweşiya şekirê li sinûrê parêzgeha Duhokê zêde bûye bi awayekî ku par sal rêja tûşbûyan 11 ji sedê bûye û di niha de bûye 12.5 ji sedê ku 18,910 tûşbûyên vê nexweşiyê hene. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.